Êk ji armancê di vekirina nivîsîngeha rizgarkirina revandiya her ew e ku dîvçona babetê girtiya biket û rizgarkirina wan jî bête kirin. Spas bo Xwedê ku çawa di berî çendeka ku me we'd dabû kes û karê xwe me mizgîniyê xweş bigehînê ku îro roj ku me mizgîniya ragihandina rizgarbûna du jinê di Êzidî bi temenê 21 sal û 26 hate rizgarkirin. Pêzanîn bo me hatin ku ev her du kesne wê li welatekî mueyen ser sinûrê dewleta Iraqê demildest ew kesê li gel me kar dikin, ew tîmê li gel me kar dikin hatine raspandin bo hindê ew ya pêtivî bikin. Spas bo wan tîma, spas bo wan kesa ku herîkariya me kirî bo hindê ku em qarîn xweşiya pêxîne nav berê di van xêzana de. Jimara wan kesê ku heta nû hatine rizgarkirin bûne 3593 kes. Bi goreyê wê êmarê ku nêzîkî 2500 kesa wê dimayîn. Bi her hal tewcîhatê cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvan Barzanî her ew in û êk ji babetê here giring bo cenabê wan her ew e babetê mirovayetiya. Bi taybetî şik ew mirovê Êzidî ev ê dikevtine destê terorîsta de. Lewma şik em wekû nivîsîngeha rizgarkirina revandiya soz û peymanê cenabê Serokê Herêmê em tûpat kêne ve ew ya pêtivî bit em dêkên bo hindê em biqarîn ew kes û karê dima ev ê dimayîn hemû ji rizgar bikin. Dîsa li dawî peyva cenabê Serokê Herêma Kurdistanê ku li konferansê zanistiyê cînosayda Êzidiya tekîd li hindê kir bo hindê ku karê nivîsîngeha rizgarkirina yî berdewam e dê berdewam e heta êk kes mabit. Em wekû nivîsîngeha em sozê deyn em wî peymanê em ew ya pêtivî bit em ser kar bikin bo hindê em qarîn xweşiyekê pêxîne di nav xêzanekê de zarokekî, jinekê, kiçekê ku ev ê bo mawê 11 sala mesîrê wan neydiyar em qarîn rizgar bikin bîne nav kes û karê wan de. Çi zanyarê dî hene li ser wan yanî navê wan li kîrê bûn, kes û karê wan li kîrê ne, wan jinê taze rizgar bûn? Belku li ser daxwaza wan em amaje bi navê wan nedeyn baştir e. Li cihê lê jî ew keysê ev hat jê hatine rizgar kirin belkî kar li ser hindek keysê dî tê de kirin. Belku ez bi zerûret nizanim em amaje xwe nedin. Belê li welatekî mueyen li ser sinûrê dewleta Iraqê bi her hal ev kes bêguman îro saet duyî nîvro min her du wergirtin û min înana Herêma Kurdistanê noka li bajarê Duhokê ne û înşallah nav kes û karê xwe de dê şad bin eva. Bi her hal bo me li kê de jî bin Bo me giring nîne ka ev kes ne li kê derê ne li kê derê bin em dê destê xwe gehînê. Me pêzanînê teyn ku hindek ji wan kes û karê me ew belkî ev pêzanîne pêzanîna êkê bi cara êkê ku digehta me. Li hindek kes li hindek dewleta wê teyn belkû bi hezaratê kîlometre dûrî sinûrê dewleta Iraqê ne. Bi her hal pêzanîn hatine komkirin. Kar heta hedekî baş li ser hatiye kirin. Her wextekî her tiştekî nû bête dewê de em dê dezgehê medyayê de bo xelkê xwe ragihînin û em sozê dideyn. Ew ya pêtevî bit bo re bête kirin û înşaellah rojê di bên de mizgîniyet xweştir digihîne xelkê xwe.